Li baxê min bû zivistan. Hezkirina wî ji huner û muzîkê re ji astengiyên ku li pêş gavên wî rû didan bihêztir bû. Ednan Hiso ciwanekî ji gundewarê bajarê Kobanî ye. Temenê xwe 24 sal in. Tevî ku ji çûkiya xwe de girîngî bi dengbêjî û stranan dikir, lê bi temenekî mezin xewnên xwe bi pêk anîn. Ku derbasî peymangehê di beşê muzîkê de bû û karîbû xwe fêrî amûran bike û di dengbêjî de xwe pêş bixe û gavên mezin di vî warî de bavêje. Min ji çûkî de ku min xwe nas kir jê re hebû lê tim astengî derdiketin ji walî malbatê hinekî tim em paş de didan ji ber mesela eşîrtî me eşîrtî bû rengî. Her ku me dixwest em heta rê hîro hîn jî divê hinekî ew hebin em dibêjin mesela bi erebî mesela hinekî arid bikin. Her ku me dixwazin mesela ku govekê pêş de herin dinêrî hinekî illa mesela gotin me gotin civakê me civakê illa hene derdikevin. Ez di akademiyê de fêr bûm. Cem mamoste Rênos. Taban berê tim ne yanî mîlê min ne zêde li ser ezib bû, li ser dengbêjî bû mesela, stran gotin bû. Pişt re hinekî mentiqê me tim mamoste nedî. Ti perwerdî wer mesela tune bû, ti kesî mesela melumat nodin. Pişt re em çûne cem wê derkê li akademiyê li wê derkê me her tişt nas kir û em pêş de hatin. Dengbêjî bû, dengbêjî mesela tiştî folklor. Min piranî xwe li dibistanê distira li mektebê. Li wê derkê yanî zêde ê ez şerje kirmî mesela hevalê min bûn mamosteyê min bûn. Piştî ku xwendina xwe bi dawî kir, li gel xwe pêşxistina di hunerî de dest bi fêrkirina zarokan jî li ser amûrên muzîkê û solfêcê dike. Ednan dibêje, Di çûkiya min de behreyên min dihatin kuştin, ji bo min kes nedibû alîkar. Ji ber wê yekê gava ku zarokan fêr dike, dirûnên wî rehet dibe û hestên serkeftinê bi dest dixe. Em naxwazin tiştî hûn em tê re derbas bin zarok tê re derbas bin. Qandî em kanin û qandî ku zarok kanê rake zaten em didin yekî wî pêş de dixin. Heynî westeke mesela tabi niha tiştê Dibe hinekî niha tiştek mesela kemiş taban hinekî pêş de ketibe ew astengê zêde tune ne. Lê dinêr ela hîn malbat hene mesela dibin li pêş zarê xwe dibin astengî. Em jî wî tiştî em qandî ku em zarê re dibin alî ku. Kaniya me de me tim dixwestin mesela hinekî xwe pêş bixin dewrat be ya kesekî her jê pirs bikin ew tişta mesela berê tune bû. Me tenê îtîmad mesela me tiştek hifz dikir guhdarî dikir hifz dikir me çû me îtîmad da ser xwe yanî bi kedê xwe. Lê niha em gihîştine vê astê, em naxwazin mesela zorok tiştê em em tê re derbas bibin ew zorokana tê re derbas bibin. Xwe em qandî ku em wan zorokana re dibin alî kar bi wan pêş dixin. Ednan ji bo xwe stranên taybet amade dike ku dê nêzikane hejmarek ji stranan tomar bike. Her wiha hêvî dike ku di hunerê de gavin mestir bavêje û li ser asta Kurdistanî jî navdar bibe. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanê.